Temaşevanên hêja em berdewam dibin vedigerin Brîtanyayê diçin Birmingham. Doktor Zara Salih akademisyen li gel min e. Silav bo te Doktor Zara. Doktor serê we sax bê, serê hevwelatiyên Brîtanyayê sax bê. Bêguman windabûnek mezin. Hestê te çi ne ez wê bipirsim destpêkê de. Silav û rêz bo te û hemû temaşevanan û spas bo silavêtin germ ê sersaxiyê. Helbet bêguman nûçeyeke xemgîniyê kûr bû ji bo ji bo me teva xelkê Brîtanya tevan jî bi rastî ji ber ku Elîzabeth Diduwa yanî dikarê bêjê yek ji nîşanên û sembolên yekgirtina xelkên Brîtanya bû weka şahinşahî weka dikarê bêjê ev her çar welatên ku di hundirûyê Brîtanya mezin de yek welat bûn ew digihandine hev tevl û hemû nakokiyên hevî Hey li va devera jî lê loma wekî we dît jî niha li ser ekrana yanî piştî nûçeya mirina wê hate belavkirin bi dehê hezaran xelk tevli ku îro li Brîtanya London gelek baran jî heye lê bi dehê hezaran çûne pêşiya Buckingham qisra Buckingham. Ji bo wê xemgîniya xwe, wê piştgiriya xwe bidine xuyakirin di vê roja reş de di cem xelkê Brîtanî de. Kekê Zara yanî di hemû cîhanê de wisa ye gava ku serkirdeyekî xoşewîst tê hezkirin koça dawî dike ev yek yekgirtina di nav wî miletî de zêdetir dike. Bi taybetî jî di wan saetên ku ev bûyer pêk hatî de, mirov vê yekê hest dike niha li Brîtanyayê? Belê, evna gelekî tê diyarkirin, yanî weke min ha got tev tevlo barana zêde, tevlwilo jî xelk bi dayê hezara derketine ber wê baranê ji bo pêşwaziya vê nûçeyê dikin bi xemgînî. Wekî dî jî yanî di warê Xelkên Brîtanî ê ne dû ne tenê yanî aliyên siyasî, aliyê hikûmetê yanî opozîsyonê ye ku di cihê de ev xemgîniya xwe dane xuyakirin. Serokwezîra nû Liz Truss îro derket berî saet û nîvekê ev nûçe da xuyakirin ji xelkê Brîtanya re. Yê serokê opozîsyonê derket, gelek kesayetiyên Diyar xuya derketin yanî ez bawer dikim Brîtanî hemû jî çiqa ku yanî em bêjin hinekî hinek ji we dûrî hev jî bin di warê em bêjin ku çar welat di hundirê vê şehenşahiyê de ne yan jî di warê siyasî de be lê îro em karin bêjin ev vê Elîzabeth karîbû wa bigihêne hev yanî bi 70 salî ji Ku di vî posta xwe de ma her û her bi qencî û bi xweşî dihate ser zimanê xelkên Brîtanya ji ber rolayê bi rastî roleke gelekî girîng bû, kesayeteke xwedî karîzmeke gelekî erênî bû, pozîtîf bû li cem xelkên Brîtanya. Ez bawer dikim yanî ev roja he li ser xelkê Brîtanya tevî wê rojeke giran bê yanî di va deh rojên bê de wê her Nûçe û xebera herî li ser zimanê wa wê ev koça dawî ya Melîke Elîzabeth bê. Kekê Zara her wiha dixwazim bizanibim niha 70 sal bi rêvebirina welatekî weke Brîtanya di asta herî bilind de di van 70 salan ku serkirdayetî kirî tu wekî mirovekî akademîsyen wekî ku bi salan e tu li Brîtanyayê jî Tu vê proseyê gel bi awayekî gelek kurd ji me re bêjê karî çawa ye girtina Brîtanyayê biparêze û her wiha Brîtanya wekî welatekî herî mezin modern di cîhanê de jî berdewam bike şajin Elîzabeta Duyem her wekî ku Liz Truss gotî Brîtanya ger welatekî wisa xwedî bandor bê modern bê îro bi destê wê hatiye avakirin. Kerem ke Doktor Sara. Belê helbet yanî ev rola giring ya Elîzabeta Duyem tê wê ji xwe tê yanî tê wê wateyê ku wê karîbû di va heftê salê bihurî de bi Brîtanya yekgirtî bihêlê. Ev kesayetiya wê yanî tevlo ku jin bû jî tu dît jin di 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 van welatên Ewropî jî ew rola wê yanî di salên Berî heftê salî de em em behs bikin, ew rola wê weke roja îro nebû. Tevli wilo jî Elîzabeta Duyem karîbû vê rolê bike yanî hevjînê wê Fîlîp li pişta wê jî bû lê ew kesayetiya herî berz Elîzabet bû. Kurê wê na Charles ku îro niha ew ê bi vê şahê bû şahê yanî Brîtanya nikarîbû vê rolê pêk bêne tev li gunha wê bibe şahê wê lê ew rola ew kesayetiya wî ne kesayetiyeke yanî nêzîkî xelkê Brîtanî bû. Ez bawer dikim yanî ji ber ku yesa û qanûnê Brîtanî jî geh hinekî alîkar bû di vê derbarê de ew rola fermî ya ku li gor qanûnê dane vê Melîke Elîzabeth ku karibê serkirdayetî û serkêşiya vî welatî bike yanî di hemû pêvajoyên siyasî de û ê civakî de jî her û her Elîzabeth tiştek bê bê xitm û îmza Elîzabeth derbas nedibû yanî ji Ji weke ku ew bi xwe seroka hêzên leşkerî ê ê Brîtanî tev de bû, gava ku serokwezîr gava nû dihate hilbijartin divêbû herê cem wêna ew jê re erê bike û imza bike. Gava ku parleman hel bibe yan jî divê şêwra wê bê û imza wê bê. Û gelek tiştên wilo ev protokolê ha Parlemanê Brîtanî jî bû yanî bû alîkar pê re lê ew rola wê bi rastî roleke yanî gelekî çalak bû ew ne ew ne ne dirawista ne tenê li qesra Buckingham dima ew her û her li hemû devera digeriha li seranserî cîhanê digeriha ew rola wê çû welatên gelekî ku berê nakokî yê Brîtanya bi wan hebûn em bêjin weke Almanya yan jî Yaban Ev hemû Ustralya ji xwe te dît ji bilî wilo jî wê karîbû ev 56 welatên Commonwealth ê ku berê Brîtanya hikûmdariya wan dikir, desthilatdariya wan dikir heta roja îro di bin sîwana wê de bûn. Yanî berê îsal li vî bajarî ew olîmpiyat pêk hatin ê ê Commonwealth yanî em dikarin bêjin ev rola wê ya karîzmatîk ku yanî kesayetiya wê karîzmatîk Hişt ku karîbû roleke gelekî giring bilêzê di parastina miletên Brîtanya de û tevlo wilo jî ya malbata Elîzabeth bi xwe yanî tevlo hemû nakokiyên ku di hundirê malbatê de jî hebûn lê Elîzabeth karîbû biparêzê vê tişta ha ji ber zarê wê yanî neviyê wê gelek weke dibê tiştên ne di rê de jî ji aliyê wa derketin. Lê Elîzabeth bi rastî bi vê karîzma xwe karîbû îdara vê va tişta hemû bike weke ku çawa ma sîmbolekî gelekî erênî ji bo xelkê Brîtanya ku îro hemû tevda dilşikestî ne ji koça dawî ya Elîzabetha Duyem. Kekê Zara mijarekî ku gelek cara hatiye axaftin. Şajin Elîzabeta Duyem weke jinekê, wekî te destnîşan kirî heftê sal şajinbûna Brîtanyayê, gelo ev vê yekê çawa handanek, hêzek dide jinên cîhanê, taybetî jî jinên Brîtanyayê, tu çawa dinirxînî wê? Ez bawer dikim ev ne bi rastî jî Elîzabeta Duyem yek ji nimûnên weke hate anî ziman yên bo hemû jinê cîhanê bû ne tenê Brîtanî ji ber li Brîtanya bi xwe yanî ne ne ji demeke ji mêj de bû yanî mafên pîrekê dihatine çewsandin yanî em karin bêjî berî şê Ne ji mêj de bû yanî ev ev hebûna Elîzabeth di weke şahjineke Brîtanî û yên 56 welatên Commonwealth ez bawer dikim gelek derî vekir ji bo yê ku. pîrekên Brîtanî wê şopê bigirin yanî em bînin berî 40 salî Margaret Thatcher bû cara yekem weke jin bû serokwezîra Brîtanya peyra Theresa May û ji xwe niha berî du roja Liz Truss jî. Ev hemû jî ez bawer dikim hemû jî ew wê tişta hana ji vê van hestê hay erênî ji hebûna Elîzabêta Duwem dibin yanî wekî nimûne jî li gelek welatê cîhanê din jî wilo heye lê ez bawer dikim yanî şehjina Brîtanî di nava cîhanê tevî de ya herî xwedî karîzma xurt bû ku li va welatên din jî gelek gelek navên şahê welata yan jî şehjina nas nakin yanî lê ya Brîtanya Ev rola giring da yanî ji aliyê ji aliyê ekonomî ve jî geştyariyên ku dihatine Brîtanya bêhtirê wana dihatin ji bo serdana qesra wê bikin ya bikin Buckingham. Evna jî bi xwe weke alîkariyeke ekonomî bû diravê bû ji bo ji bo Brîtanya û heta roja îro jî evna yek ji sedemên ku gelek milyona kes Serdana London dikin û Brîtanya dikin. Ez bawer dikim yanî ji hemû aliya ve rola vê şahjinê roleke gelekî erênî bû. Di hemû wara de çalak bû, hazir bû. Di hemû weke dibê helkeft û rojên taybet de li gel xelkê Brîtanya bû. Diçû dibistana, diçû hemû devera nexweşxane, serdana welata dikir. Gelek destê wê vekirî bû ji bo deriyê xêrê, ji bo gelek deverên cîhanê û li Brîtanya jî heta roja îro yanî dikarê bêjê gelek yanî hemû dikarê bêjê derya û av ser navê wê ne yanî niha li Brîtanya te dît Ew qaz û qulind dibêjin em ê swan hemû ê ku li Brîtanya yê xwediyê wê ev Elîzabêt bû. Ev jî te dît xwedîbûneke sîmbolî ye ku ev tişt hatine parastin, rêz û hurmet ji van meselan dihate girtin. Ev bi rastî ev na jî hemû mirov dikarê weke nimûne sûd jê bigirê yanî ji bo welatên dîtir jî ku çawa Kesekî vê bêhempa bi vê şêweya berz karîbû rolekê cihê xwe bigire di nav xelkê di nav welatiyên xwe de û berdewam bike yanî ku hemû alî jê razî bin yanî ne tenê em bêjin di aliyê siyasî de xelkên Brîtanî adî hemû jî bi çavekî mezin lê meyzandin bi çavekî Ku weke nimûne bû ji bo wana. Ev na bi rastî yanî weke gelek dikarê bêjê ezmûneke gelekî baş e ku mirov ser rawestê û sûd ji aliyên erênî jê bigirê li cem miletê Kurd bê wila miletê cîhanê bê yanî bi rastî jî ev na nimûneke gelekî baş e ku çawa mirov nêzîkî hev bê hez hev bikê karibê li hev bikê di hemû xêr û xweşiya de. Doktor Zara wekî hevolatiyekî Brîtanyayê ji te dipirsim, tu çawa hest dike yanî ji sibe ve gava ku niha şajina Brîtanyayê Elîzabeta Duyem nîne, gelo xelkê Brîtanyayê bi valahiyekî dê hest bike? Tu çawa hest dikê bi xwe? Bi rastî jî yanî piştî 70 salî ji vê rola mezin û ya ya erênî û çalak bêguman yanî ev kesa hana yanî cihê wêna cihekî gelekî taybet li cem xelkê Brîtanya tev de digirê ji ber ku her û her roleke wê yanî pozîtîv bû. Ev tişta ha dihêlê ku yanî ev kesa ha bimênê sax yanî Di hest û wijdanê xelkên Brîtanya de weke tiştekî ku yanî her û her bi bi xweşî bi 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 tiştekî ku bê bîra we bi tiştekî xweş bê bîra we ev Elîzabêta divê şahjina Brîtanî ye. Tevlû ku îro belkî yanî kurê wê ne bê lê ez bawer dikim ne kurê wê ne neviyê wê jî wê nikaribê wî cihî bigire yanî bi wê rolê rabê ji ber ku Ev na yanî bi rastî ji ber ku di gelek serdema de 70 sal ji ji piştî şerê cîhanê duyem dest pê bike gava Brîtanya di rewşeke gelekî zehmet de bû. Heta roja îro ku te dît gelek guhertin li dinyayê çêbû lê ew rola Elîzabeta Duyem ma ew rola ku karîbû xelkê Brîtanya li ser hev bihêlê û Brîtanya weke şahinşahî bi her çend welatan jî li ser hev bihêlê lê heta kîjan radeyê ev ê ku şûnayê bigire Charles Ez bawer nakim ji nikaribê wê karibê ji binî nikaribê wê rolê cihê wê dagirê ji ber ku xelkê Brîtanya tev de hezkiriyê Elîzabêt in. Bi rastî jî hez dikin yanî dûrî yanî dikarê bêjê hestên îro ku niha weke mirin bi rastî giran e lê ji berî wê jî her û her Xelkên Brîtanî behsa wê dikin bi qencî û bi xêrê û bi tiştê erênî yanî di ser jiyana vê kesa. Doktor Zara her wiha niha salên gelek dijwar derbas kirin Şajin Elîzabeta Duyem, Şerê Cîhanî Duyem, piştî Şerê Cîhanî Duyem, piştî wefata bavê wê, koça dawî ya bavê wê, Sala 1952 yan meha Sibatê ku dibe şajina Brîtanyayê, di wê demê de jî tu dizanî piştî Şerê Cîhanê Duyem di rewşa aborî, di rewşa xwarinê de gelek astengî di cîhanê de hebûn, zehmetî hebûn. Bi kurmanciyê min dibêjin xela jê re xela hebûye Doktor Zare. Ev ev prose û piştî wê şerê şerê sargol cîhanê hebû, du kamp hebûn. Ev tişt hemû bi serê wê ve derbas bûn. Ew ê karî di vê proseyê hemûkê de bi awayekî gelekî serkeftî wê balansê rabigirê û Brîtanya wekî dewleteke mezin her bimîne. Ev yek lîst raşî tîne ziman. Nirxandina te ji ger ser vê proseyê bigirim Doktor Zara. Belê yanî ev bi rastî rast e ev tiştê te niha anî ziman yanî di wan demên salên zehmet de yanî derbas kir bi xelkê Brîtanya re bi roleke gelekî xurt yanî di vir de ez dikarim bêjim yanî em divê em ji bîr nekin rola hevjînê wê Fîlîp yanî Fîlîp bi xwe yanî gelekî piştgiriyê wê bû. Evna wêna bi xwe anî ziman piştî mirina hevjînê wê Filîp berî sal û hinekî yanî bi xwe anî ziman got yanî ew her û her û her weke stûnê pişta ma stûnê min bû yanî ji loma ez bawer dikim yanî mirina wê yek ji sedemên nêzîkbûna mirina wê jî dikare bêje piştî çûna Filîp bû ew bêhtir ji ber zêdeyî 70 salî 70 û Zêdeyî 74 sala hevjîn bûn bi hev re man. Evna evna bandora wê li ser wê gelekî hebû ji ber wê bi xwe anî ziman di hin helkefta de. Lê lê wekî dî weke anî ziman te jî behs kir ev mesela ew salên zehmet yanî wêna bi xwe 14 serokwezîr imze kirin di wê di va 70 salê bihurî de. Şerê Cîhanê Duyem, şerê şerê wa bi Arjentîn re li te dît li Cezira Falkland wê çaxê gelek salên zehmet bi miletê Brîtanyayê gotê re derbas bûyî. Melîka vê şahjinê karîbû wa ragirê, karîbû wa li ser hev bihêlê. Ez karîbû rola Brîtanya weke welatê yekem dikaribê li cîhanê de diyar kir û hişt ku bê parastin heta roja îro yanî. Yanî Brîtanya piştî ku ji Yekîtiya Ewropa jî derket piştî Brexit dîsa ew cihê wê taybet weke welatekî weke weke şûnwarekî împeratoriyeke mezin di salên Sedsaliyên bihurî de derbas bû. Ew rola ha Elîzabeta Duyem xwest ku vê rolê biparêze yanî dikarê bêjî Brîtanya taybetmendiyeke wê heta di gelek şêweyê jiyanê de hebûn ku Elîzabet yek ji wan rola ew rolê wê pê yanî roleke wê tê de hebû yanî ez bawer dikim wê Bi yanî navê Elîzabeta Duyem wê bimêne gelek wê bimêne her sax di hiş û û û sewdanê xelkên Brîtanya de heta sax bin ji ber ku. Tiştê ku wê kirî yanî di va 70 salê borî de û tiştê ku li pey xwe bihêlê jî ez bawer dikim wê gelek ew hestên erênî bidê van xelkê Brîtanya ku berdewam bin ser wê şopaha wan wan tiştê ku kirî yanî ez bawer dikim yanî wê di van rojên bê de wê bêhtir diyar bibe ev xelkên Brîtanî bê çawa xemgîn û çawa dilşikestî ne bi koça dawî ya şahjina duyem Elîzabeth. Doktor Zara her wiha mijarek yanî girîng ew e ku Şazade, malbata şazade li Brîtanyayê bi xwe weke sembol in, weke formel in, bes nûnerîtiya welat dikin weke sembolekê. Lê li dema va 70 salê Elîzabeta Duyem de wekî ku di nav desthilata birêvebir ya ya Brîtanya de, hikûmetên Brîtanya de û Buckingham Palace de ew balans bi taybetî ji alî destê Şahjin Elîzabeth Duyem ve dihate birêvebirin, tu çawa dibînî wê wê mijarê nirxandina te li ser bikir? Belê te dît Brîtanya weke şahînşahî yanî rast e malbat jî şêwe yanî şêweyekî sîmbol bû yan tiştekî way yanî dikarê bêjê Desthilatdariya bi rastî ya berleman e yanî wek em dizanin. Lê tiştek çi tiştê ku li berleman bê biryar bê standin divê ev biryar divê vegerê cem divê vegerê cem Şahjina Queen Elizabeth ya di duyem dihate wir berî bê wêna derbas nedibû divê ser emza bike erê bike yanî ev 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 yasa Brîtanî ku da rola ev rola fermî dabûna Elîzabeta Duyem hişt bêhtir ku ew jî bi xwe karibê yanî vê balansê vê karibê vê balansê biparêzê di van va salê bihorî de heta roja îro. Loma yanî tu dibînê rast e ew rola wê roleke weke dibê sîmbol bû yanî weke dibê remzek bû ji bo di jiyana siyasî de lê bi xwe yanî yanî ew yanî perleman jî ew xistibû wî cihê ku karibê wê wê karîzmayê wê rola wê wê cihê wê giring biparêzê yanî ne tenê rast e biryarê berleman bû lê wa ew roldayê de ku karibê yanî ew wêneyekî mezintir bidinê de li pêşiya cîhanê û li pêşiya xelkê Brîtanya yanî yanî Liz Truss berî du roja Çû serdana wê kir li li Skotlenda te dît ew niha Balmoral ew ya ku cihê ku lê mir li Skotlenda ye. Ji wir Liz Truss lê xist çû wê dê çû imza wê û silav lê kir ji bo jê re erê bike ji bo bibe serokwezîr. Yanî ev hemû ev yanî ev tişta ku pêk hat yanî Perlemanê Brîtanî û yasa û destûrê Brîtanîyê ku ji xwe ne ti carî nehatiye nivîsandin, bêhtir wa jî.